Navê me Ezîzayî El Sinceqa Xelîl im. Emrê min 50 sal e. Erdê me heye û her mûsimê me tê em ji xwe re hinek genim dihêlin û em dihêrin ji bo girok û lo ginan tune be em lêxin û dilê me bijê jî em ji xwe re lê dixînin. Dewleta Tirk li methanê xistiye ana ervan feqidî ez ji bo wilo nan lê dixim. Yanî xelkê qûtê xwe danî ji bo gin û nan ji bo rok wilo lêxin. Ê wila ji bo xwe lê dixim û carna cîran talebê bikin jî ez ji wan lê dixim. Yekî dilî bijê jî ez jê lê dixim. Ê na wila em xurt in em karin yanî nanê xwe jî lêxin û bîr jî hene em avê dikişînin û em elimîn yanî. Berê zerfek bi ser me dihat yanî em ne gaz hebû ne kahrebe hebû ne tişt hebû. Yanî me xwe jê derxist û va ana dîsa kê ev zerf dîsî vegeriyayî û em heq ji xwe derdikevin. Ê wela ev 12 salê me em di vê herbê û vî şerî de ne û em elimîn yanî çi bi serê me dibe em yanî karin xwe jê xilas bikin. Ê ewilî nan mutewefir bû, hikûmet bû, tedî dewleta Sûrî bû nanê me hebû. Piştî ev şer çêbû nan jî ervan jî nema û nan jî nema. Û ca ana piçkî wed'e baş bûyî piştî hevala mazot û tişt dan me, me zîraet kir û va genim çêbûyî û em nan lê dixin. Wextê ev şoreş çêbû zehmetî gelekî li ser me çêbû em bê tişt man û meqtû man bes piştî heval hatin wed'ê me çêbû zebitî û tişt çêbûn va em nan lê dixînin em ji bin vê zilmê derketine piçkî. Gelek dewlet dixwazin û me bişkînin bes nikarin. Em xurt in. Ê wela ez dixwazim ev şer bisekine û istiqrar çêbibe û alem nehacirin û giş li malê xwe bin. Ê wela heya em di tengayê de ne înşellah rojê xweş bên û firehî çêbibe û dinya xwe alem wilo giş vegerin welatê xwe û dinya xweş bibe. Bêhna nanê tenûrê dide wek ser bêhna barûdê. Me cara tecbîra kir.